Silav roj baş, evar baş hevanno. Piştî du rojan vayê em cardim bi hevrane. Hêvîdar mutim baş selametin. Mîvanê min hatibûn ji dûr, hinek wan re eleqedar bûm. Hinek jî karê min taybet hebû. Du rojan me bername çê nekir. Nahan mesele komîser hebûne, em hinek bi hevra wisa biçin rojlata navîn binêrin. Rewşa Kurdan, pozisyona Kurdan em binêrin. Ka Kurd di siyaseta rojlata navîn de çi qas aktörê serekene. Gelo di qedera xwe de Kurd bi xwe biryarê didin yan qedera Kurdan maye ser însafa xelkê. Wextê dibêjim xelk êdî hûn fehm bikin. Erebin, Farisin, Tirkin, êdî li gorî rehma wan, êdî li gorî wîcdana wan. Heqê Kurdan didin nadin êdî maye ser wan. Yani di destê me de tiştekî heye tune êdî hûn bi xwe dikarin li ser bifikirin. Yan jî di lîstikên siyasî rojhata navîn de em çi qas biryar darin. Yani gelo em dikarin biryar bidin. Yan xelk wextê ku biryarekî dide di siyasetê de tenê me li ber çavan digire û em jî ji vê yekê razî ne. Çima em ne aktörê serekene? Çima em lîstikan çê nakin? Di siyasetê de çima em biryara nadin ku em xelkê tevlî nakin? Ka em pêşketî bûn? Ka em ji xelkê zêdetir demokratîkin? Ka hêz û quweta me hebû? Xuyayê hevanno dibe merûv êdî hinek rastiya xwe dene ser masê li gorî wî tevîgere. Yani em milletek çawa ne? Berde di rêvebirina siyaseta xelkê de di siyaseta xwe navxweyî de em çi qas serdestin. Ana hemî problemin ana li Amedê konferansekê ye, konferansa Yekîtiya Netewî elbet mühim e, girîng e. Rêzar Abdullah Öcalan jî peyamekî şandiye wê derê em ê lê binêrin ka çi gotiye, çi negotiye, dîde çi heye. Lê bi qasî ku em godar dikin rêvebirên vê konferansê ji ew ê razî ne. Xelk di siyaseta rojhata navîn de wextê biryaran dide êdî hêdî Kurdan li ber çavan digire. Yani ji vê rewşê razî ne. Halbikî ev rewşa herî nizm e. Yani tam li jêr e. Xelk me li ber çawa digire çi ye? Siyaseta me çima xelk birêve dibe? 40 milyonin em ya li rojhata navîn. 4 dewletan em perçe kirine ya. Ê bila ji kerema xwe re me ber çawa jî bigirin yani. Veya ne serkeftinekî ji bo me? Serkeftin çi ye ji bo me? Em bikaribin di çêkirina siyasetê de rola serekê bilîzin. Çima? Çünkü ji em ji Ereban pêşketîtir in. Em ji Tirkan pêşketîtir in. Em ji wan zanatir in. Em ji wan maqûltir, qedîmtir û kevintir in. Deviya bu siyaseta rojhata navîn de me biryar bida. Ne ku em bibin parsekê mafê xwe li ber deriyê xelkê. Tiştê ku em pê serbilind bin di vê rewşê de tune ye. Em heta ku rastiya xwe nebînin, em nikarin pêş bikevin. Binêrin wextê ku Rojavayê Kurdistanê hebû, rêveberiya xweser hebû, di têkoşîna li hember Daişî de wextê ku em bi ser ketin, wextê ku ewladên me leheng bûn, xelkê pir xweş qala me dikir, çi qas ne? Me herkes serê me be jor bû, em serbilind bûn. Ev destkeftî xwe divê em biparêzin. Em wextê neparêzin, xelk biryar dide derheqê me de. Êdî maye ser însafa xelkê. Êdî çawa çê bû? Birî Demirtaş mala te ava rast dibêjî. Heta ku Selhedî Demirtaş û hevalê xwe neyne berdan, fayda tiştekî tune di vê pêvajoyê de. Ew sembol e, yani îşaret e, îşaret. İşaretê tiştekî. İşaretê niyeta pakî ye, niyeta başî ye, îşaretê pêşketinê ye, mîna tiştekî û lêborînê ye. Dewleta Tir heta Selhedîn bernede, heta lêborîn nexwaze ji ber tiştê ku aniye serê Kurdan ne mümkün e ku em bikaribin tiştekî bawer bikin yani. Ew qas normal e. Ya. Em bi çi dest pê bikin? Li Kerkûkê qezaya trafîkê çêbûye? Rast e. Hema vê êvarê ket ajansan li dergehê bajarê Kerkûkê li ser rêya giştî ya Silêmaniyê qezayekî pir dijwar çêbû ya trafîkê erebe li hevqelebîn di encama li hevqelebîna barhilgirekî de yani tirekî çûye li wesayîtan ketiye
بقاسî 20 website ketine nava qezayê. Zirar dîtine 5-6 kesan jiyana xwe ji dest daye, 13 kes birîndar in. Piştî ku erebe li hev qelibîne, şewaz jî derketiye, rewşekî pir zor e hevalno. Li ser rêya Kerkûk, Silêmaniyê. Êdî firêna barhilgir têkçûyê çewabiyê li hev qelibîne biqasî 20 erebe. Kesekî diaxife di derbarê vê meselê de agahiyan dide, dibêje ew tir çîmento lê bar kirîbû, çîmentoya eşk. Piştî ku li otomobîlan qelibî agir pê ketiye, berdevkî polîsê Kerkûkê li ser nastameya kesên mirî eşkere kir ku ew sê jinin mêrek û zarokekî jiyana xwe ji dest dane. Aniha polîs li ciyê herêmê ne, ku em binirin bebê ku dirê ve diçe. Hevanno, nasnameya wî kesê ku li nêzîkê Serokê Amerîkayê Donald Trump gule raşandibû eşkere bû. Kî ye, çi tebaye, çawa hewl da planeke suîqastê pêk bîne li hember Donald Trump Serokê Amerîkayê. Mamosteyekî jî hatiye bi qasî ku agahiyên di çapemeniyê de derdikevin, ji eyaleta Kaliforniya ya Amerîkayê navî wî Cole Thomas Allen e, 31 sal ye. Tevî çekên li nêzîkî wî Donald Trump di wê salonê de bû, berpirsên din yên Amerîkayê jî li wê derê bûn. Ev kes dikeve salonê, gule rasterast diraşîne ser wan însanan. Ev kesî ku em bas dikin, hevanno Allen, Thomas Allen, mamosteyekî pir cîhatiye, xelk pesnêwî dide. Yani di sala 2024 de ji aliyê şîrketa C2 Edûkasyonê ve wekî mamosteyê mehê hatiye hilbijartin, pesnêkarî wî gelekî tê dayîn di çapemeniya cîhanê de ya Amerîkayê de bêjin baştir e. Tabii elbet ne tenê mamoste bû jî di aynê demê de lîstikên elektronîk jî çêdikir. Yani serî wî dişxolî. Yani çawa ketiye navê wî şê, çima diçe salonê gule diraşîne însanekî mamoste ham û tam. Çawa nizanim bidî perçeyekî planekî qirêj e. Gelo Donald Trump ev suîqas li hember xwe daye organîze kirin ji bo hinekî bala xelkê li ser wî çê bibe ama bi şiklê cuda. Çûkî em zanin Amerîka di şerê li hember Îranê de têkçû hevan da. Têkçû. Plana Amerîka û İsraîlê ne ev bû. Wan plan kiribû di nava du hefteyan de milletê Îranê serî hilde li hember rejîmê. Weke buhara ereban çawa çêbû, însan biçin dakevin nava saziyên dewletê, agir berdin sazî avahiyên dewletê, rêvebirên xwe esîr bigirin û rejîm hilweşe. Lê ev çê nebû. Yani sosyolojiya Îranê naşibe sosyolojî û rewşa civakî ya li welatên ereban. Ev derket holê. Em Kurd jî divên em nexapin. Ji ber vê dibêjim. Qedera me di destê xelkê da ye. Em nikarin pişta xwe pêva girê bidin. Em rastiya xwe bibînin. Milletê Kurd yek e. Konferansa li Amedê behsa yeketiya rêxistinê Kurdan dike, lê milletê Kurd zûva bûye yek. Çi ye astengîl pêşiya yekbûna rêxistinê Kurdan? Meseleyên menfaetê ne. Menfaetên siyasî, îdeolojî, hakimiyet, iktidar. Ev hemî pêşî li wan digire ku yeketiya xwe saz bikin çünkü raqîbên hevin. Ev jî xwezaya siyasetê ye. Normal e jî heta derekî. Menfaetên millet nafikirin partiyên siyasî. Normal şertan de ê ku menfaetê Kurda menfaetê milletan difikire çapemeniye, sazî ye. Normal endamên çapemeniyê êmîna me dixebitin menfaetê millet di ser her tiştî re digirin ji ber ku rojnamegerekî endamê çapemeniyê bêriya menfaetên îdeolojîk elbet însanên xwedî îdeolojî hene di çapemeniyê de normal e jî lê beriya îdeolojî beriya her tiştî menfaetê milletê xwe li ber çavan digire. Saxî û selametiya wan pêşeroja ewladên xwe, ewladî vî milletê esas digire ama rêxistinê siyasî ne wisa ne. Ji bo iqtidara xwe dixebitin, ji desthilatdariya xwe, ji bo pere, ji bo dewlemend bin, ji bo gendelî.
saziyên vî milletê dixin kontrola xwe, kursiyê xwe, ciyê xwe zexm dikin û pir tiştî dikin qurbana xwe, însanan jî, milletê me jî dikin qurbana xwe, veya heta derekî veya li her derê dunyayê wisa ye. Belkî aniha li Ewropayê hinekî kêm biye ev awayê rêveberiya hovane hinekî kêm biye li Ewropayê. Li Kurdistanê hevan no. Li Kurdistanê binêrin. Normal hêzên şervan ên Kurd însanên herî fedekar ê cîhanê ne. Ez behsa van demên dawiyê û rêxistinên siyasî nakim. Binêrin. İnsanên şervan, însanên leheng in. Hele ê Kurda dibêjim, weke ferd, weke şexs, însanên herî fedekar ê cîhanê ne. Meslek pîşiya herî zehmet a cîhanê hilbijartin ew şervanî ye. Em behsa wan nakin, birada problem tune ye. Lê di mesela mantalîteya rêvebirina van saziyan û van rêxistinan de problem heye. Problem heye. Ji ber vê yeketî nafikirin, millet nafikirin. û çi dibe? Milletê me ancak bi dengê xwe, bi perê xwe, bi înîsyatîfa xwe a weke civak, weke millet dikare eyarê wan çê bike. Eyarê rêxistinê siyasî. Yani rêxistinan bîne ser xeta xwe. Millet dikare. Mesela yekê Kurdistan yekê veya xetekî ye. Xeta netewî ye. Hûn weke millet hûn dikarin rêxistinên xwe, tevgerên siyasî yên Kurd bînin ser xeta xwe. Veya normal e. Em çima hatin ser vê mijarê jî nizanin. Em tên digerin, em tên ser mesela Kurd, ew jî normal e. Çima em behsa şerê Amerîka û Îranê dikin? Em çima hatin ser vê meselê? Me got em şiyar bin, bilahaya me ji me hebe. Em xelkê piçûk nebînin. Binêrin, Amerîkayê jî nekarê Îranê hilweşîne. İran di nava xwe de rizî biye, sibê heta êvarê mirovê xwe dar vedike, lê hin naweşe. Çima? Çünkü rewşa civakiya Îranê, yani sosyolojiya Îranê cuda ye. Ne wekî ya welatê Ereba em ji derê hatin. Niha hevan no. Donald Trump ew êrişa li ser wî me behsa wî dikir, me behsa wî gencê dikir ew ê ku êrişî ser wî kiriye mamoste. Yani me got gelo kî daye organize kirin. Dibe ku Donald Trump ji bo têkçûna xwe ya li Îranê hinekî veşêre tişmiştî wisa li hember xwe dave kirin. Pir normal e. Mesela Trump dibêje gelekî çek pêra bûne di destê vî êrişkarî re, di destê vî êrişkarî de ku jerekî bi pere biye, xwestiye êrişê destûra bingehîniya Amerîkayê bike. Trump eşkere kir ku gomabar xelkê wilayeta Kalîforniyayê ye. Niha lêpirsîn li gel wî didome. Êdî aniha çi biye nizanim. Trump di derbarê bûyerê û pêwendiya wî ya bi Îranê re ji got min di dewra xwe ya yekem de peymana Obama ya bi Îranê re betal kiribû. İran nikare bibe xwedî çeka atomî, lê ez bawer nakim ku têkiliya vê bûyerê, vê suîqasî bi Îranê re hebe. Ka em binêrin û ber vê kudrê ve diçe. Belkî aniha hin agahî derketine jî, lê ez binêrim. Di nava bernamê de jî li cem we hebin parve bikin hevan no derbarê vê meselê de. Di dema serokatiya xwe de dibe min karê mezin kirine, tenê gule li kesên gule li wan kesan tê kirin ku di jiyana xwe de karê mezin kirine. Donald Trump jî ji xwe re tu fayda Donald Trump ji Kurda re çê nebû. Hûn zanin hem di serdema xwe ya berê de serêkaniyê teslimê Tirkan kir û hem jî di vê serdemê de mala me xirab kir. Em jî de hîştin. Belkî ne xıyanet e ji ber ku soz nedaye. Ya dewletekî wextê soz neda be me û em terikan dibin veya nakeve xıyanetê lê bêbextî ye dîsa jî. Ne etîk e, ne exlaqî ye. Yani ew qas çek û sîlah da me bi hev re şer kir, di eynî mevziyê de me nan û av bi hev re vexwar lê di ji nişkeva çû li cem Şamê cih girt li cem wan çeteyan û em man tenê û bi destê wan jî dîsa êrişê me kirin. Em rezîl û riswa bûn. Wallahî em rezîl bûn. Yani me xwest em vekişin ji Reqayê, Tebqayê, Dêre Zorê û nizanim Dêr Hefrê destûr jî nedan. Dor li me girtin, bi sedan însanên me, şervanê me esîr hatin girtin.
Ana adî em nikarin behs jî bikin ji şerma em nikarin behs jî bikin. Ez dibêjim cî tiştekî merov jê şerm bike tune ye. Bila bêbext şerm bikin. İnsanê me leheng bûn, şervanê me leheng bûn. Tişta ji destên we hat kir. Merkezê bixwasta wan şer dikir. Merkezê nexwest ew şer bikin. Wan jî biryara vekişînê qebûl kir lê çeteyan pê nehîşt yani. Em çi bikin? Organizasyonekî şaş bû. Hesab û kitabê exlaqê çeteyan nehatibû kirin. Merov tenê nikare sûç bixe ser çeteyan jî. Yani tu weke rêvebir, weke fermandar, weke qesede tu mecbûrî bêexlaqiya çeteyan bigirî nava hesabê. Ev awisa mümkün e tev bigerin. Bêexlaqiya dewleta Tirk dibe tu hesab bikî. Di beriya 10 sala de mesela rêvebirî Xweser hilweşandina wan heşt navçeyê me de dibe te bêexlaqî, bêşerefiya dewleta Tirkiye dibe te bixiste nava hesab. Vana bi kîjan awayî çawa hovanê dikarin êşî te bikin yan jî dikarin êşî te nekin. Tu nagirî hesab, tu hesabı kitabê wî nakî tu dibêjî dijmin pîs e. Dijmin pîs e. Dijmin ne tenê pîs e. Dijmin bêpîvan e, bêexlaq e. Dijmin her tiştî dikare bike. Ji ber vê wextê tu bi dijmin re dikevî nava aynî mevziyê aniha tu tê ser aynî masê dibe tu dîsa jî hesabê xwe bikî. Paşê ji me re nebêjî dijmin pîs derket. Na. Na. Dijmin em zanin pîs e. Te hesabê xwe nekiriye. Wisa ye. Yani tu nikarî biçî nava daristanê tu bêjî hirç pîs e. Gur pîs e. Hov e. Bi me re xirab tevgeriya. Ya merov dikare bêje gur me re xirab tevgeriya. Gur li gorî xwezaya xwe tev digere. Gur tê te dixwe ya. Hirç e hirç. Hirç tê te dixwe. Te perem perçe dike. Te rezîl û riswa dike. Vaya karakterê wan wisa ye. Tu dibê tedbîra xwe bigirî di wê ormanê de, di wê daristanê de çawa tev bigerî, ku da biçî, ku da neçî, tedbîra xwe tu negirî ew tê. Aniha hevando li hember dewleta Tirkiye, rêvebirên dewleta Tirkiye li hember wan çeteyên ku îro Şamê bi rêve dibin, em weke milletê Kurd tam em ne xwedî tedbîrin. Tedbîrê me kêm in. Mesela aniha hêjî meş û mîtîng hene rêzdar fermandarê me yê YPJ dibêjin îllah me jî tevlî Wezîrata Parastinê bikin. İllah em dixwazin di artêşê de cih bigirin. Ya. Yek ji tiştekî vê dunyaya de fehm nakim. Pir tişt hene ez fehm nakim tabii rast e. Ama yek ji tiştê ku ez fehm nakim ev e. Yani lehengên me êjin YPJ çima bi îsrar dixwaze di nava artêşa çeteyan de cih bigire me hêjî fehm nekiriye. Nizanim yani canikekî, camêrekî ez yekna kiriba ma ji kerema xwe re wellahî billahî dixwazim yekna bim. Bi Xwedê ez însanekî xwedî niyetek pak im. Ez sirf dixwazim meseleyê fehm bikim. Tu derdê min e ku ez şûjin di xelkê rakim tune ye. Tu derdê min e ku ez awisa dilê şervanekî bihêlim tune ye. Ama merû dixwaze fehm ke ya. Di aynî çete û hevalê me YPJ hele mêr dîsa em bêjin tişt nabe. Di aynî mevziyê de nabe ya. Vana hovin hov. YPJ ji layıqê Rojavayê Kurdistanê. Heta ku ev çete ji ser hukm neyên xwarê hin neweşe ji holê ranebe. Heta ku desthilatdarî nekeve destê ekîba xwedî aynî mantıqa me YPJ dibe bi van çeteyan re tev negere. Çünkü nabe yani em tenê wext wenda dikin. Wext wenda dikin. Divê em têkoşîna xwe bidomînin. Ama tiştekî dijî heye bila navbera me de be dijmin zimanê me nizane tevî. Dijmin zimanê me nizane. Tiştekî din heye merov dikare fehm bike hevanno. Niha dijmin raqîbê me cînarê me Tirk bi îsrar dixwazin hemî şervanên me tune bibin. Ez kurmancî jî were dibêjim ew fehm nakim yani.
Em çi dikin? Divê em bi şiklekî xwe kamûfle bikin. Aha, gotina kamûfle ana fehm dikin. Na bi şiklekî divê em di derekî de cih bigirin evanno. Ji ber vê kî tenê vê rê ez fehm dikim. Yani YPJ serbixwe nebe di nava artêşekî de cih bigire, hêzên qesedê di nava artêşekî fermî de cih bigirin qet nebe em hebûna xwe bi şiklekî jê re fitweyekî derbixin. Bi vî şiklî dibe we goterê ka em bixwe bixwe jê re fitweyekî derbixin. Heqeten wisa dibe normal e. Ez têm cem we hevalno şikara me xwe re binivîsînim. Îja mesele entegrasyonê de ez dibêjim merov piçûk nebîne. Yani eger bi vî mantiqî be binêre ez bi şertê ku dijmin ji me zimanê me fehm nake dibêjim ha. Yani hebûna xwe em bi şiklekî dikin fermî, em hebûna xwe kamûfle dikin. Ew jî cûreyekî şerê gerîla ye. Yani şerê gerîla çawa ye? Taktikî ye. Îdî em çi bikin? Em şiklekî xwe re bibînin fitwa. Firî Demirtaş, bila car dwere ser ekranê. Em entegrê van hovan nabin. Ne nabe ya? Em bi şiklekî tiştên demborî em mecbûrin bikin. Hela heta kuçû. Ez tirsim em destê xwe bidim wan milê me biçe. Niha hevanno Donald Trump me behsê wî dikirine hûn çima nahêlin ez ji were behsa Donald Trump bikim. Her carî mijara me diçe ser mesela Kurd hevanno. Ya. Donald Trump di derbarê bûyerê û tekiliya bi Îranê re gotibû rast e. Di dema serokexwetiya temam. Okey. Hevanno ev dewleta hov ya Îranê kesekî din darvekiriye. Em mecbûrin cî bidin vê yekê. Her bernameya ku em çê dikin muhakkak kesekî hatiye darvekirin. Tiştekî wisa çawa mümkün e. Saziya Edaletê ya Îranê beyan kir ku wan cezayê darvekirinê yê welatiyekî belûcî bi cîhaniye. Ew girtî berê bi sûcbariya endametiya rêxistineke çekdar ya Sünnî û tekoşîna çekdarî ya li dijî Komara Îslamî ya Îranê hatibû desteserkirin. Navê wî Emîr Remîş e. Di operasyonekê li devera Pir Sohrabê ya bajarê Çabeharê hatiye girtin. Pir heyf e. Gencekî li Îranê ji destpêka meha Adarê ve herî kêm 12 kes bi sûçên tekildarê tekoşîna çekdarî ya li dijî Komara Îslamî tekdana ewlehiya niştimanî, hevkariya bi dewletên İsraîl û Amerîka re hatine sûcbarkirin û darvekirin. Acayip tiştekî ye. Dewleta Îranê dibêje meseleya tengava Hurmuzê carekî din venagere rewşa berê. Em ê di kontrola xwe de bigirin. Hevan ez vê digerim cem we ez ê peyamê we bixwînim. Ez zû bi zû nûçeyê xwe bixwînim derbas bim. Alîkarê Serokê Parlamentoya Îranê ragihand ku rêberê Îranê Muşteba Xameynî ferman daye wê tengava Hurmuzê bi tu awayî venegere rewşa xwe ya berê. Alîkarê Serokê Parlamentoya Îranê Elî Nîkzad li ser rewşa tengava Hurmuzê peyivî ji destpêka şerê İsraîl û Amerîkayê ve li gel Îranê tengava Hurmuzê ji li çûyîn û hatina keştiyan hatiye girtin. Tamam em vîya zanin em ê bi tu awayî tengava Hurmuzê venegerînin rewşa berê ji ber ku ev fermana rêveberê me ê bilind e. Sirf ferman e binêre. Ne ji ber sebebekî dina. Sirf camêr ferman daye divê Hurmuz were girtin. Girtina Hurmuzê hevanno yani ekonomiya dünyayê serûbin kiriye. Ya çawa mümkün e ku ekonomiya dünyayê ketiye nav du lêvên camêrê muşteba. Ya em li Orta Avrupayê em diçin benzîna xwe dadigirin serê depoyê 20 euro em aniha zêde didin. Heqeten ha? Yani her cara ku em depoya xwe dadigirin 5 roja carê. 5 roja carê em 20 euro dixin xizmeta şerê li hemberî Îranê. Hadi. Çawa mümkün e? Ji bo ye ji were dibêjim. Binêrin. Aniha divê mesela Hurmuzê de binêrin.
Donald Trump wenda nake. Amerika ji aliyê psikolojîk şer wenda dike ji aliyê psikolojîk ve lê ji aliyê maddî ve wenda nake. İran wenda nake. Tu kes wenda nake. Kî wenda dike? Em wenda dikin. Çima? Çünkü hemî şirketên balafiran bilêtan biha kiriye. Şirketê balafira jî wenda nakin. Çima? Çünkü berê bilet bi sed euro difirotin ana kirine 200 euro. Kî pere dide? Em didin. Balafirê sar dibî dibe pere. Areba xwe da digirî dibe pere. Tiştekî terî dikirî li mexazeyekî du qat wî pere didî. Hemî ji cêva me derdikeve. Dewlemend zarar nakin. Millet zarar dike. Ama maaşê xelkê zêde nabe. Maaş mîna xwe dimîne. Ama her tişt biha bîye. Acayip tiştekî heye vî şerî tenê zirar daye milletên sivîl. Ya. Ma dewlet zarar nakin kî. Dewlet perê xwe tim ji milletan digirin. Mesela Tirkiye ew qasa li hember Kurdan şer kir. Ew qasa pere xerc kir. Ew qas maaş da wan çeteyan. Bawer bikin dewleta Tirkiye zarar nedîtiye. Çima? Çünkü wextê bütçeya dewletê heye, tamam kasa dewletê heye. Wextê ku ew kasê kêm dibe, dewlet muheqqeq wî perê ji gel derdike. KDV dixe, ÖTV dixe, nizanim ÖTV dixe, nizanim çi TV dixe, nizanim vergî dixe, her tiştî lê zêde dike, millet nikare ji bin wî barî derkeve. Çima erebeyek ku ez vê derê bi 20,000 euro dikarim bikirim, li Tirkiye însanekî ew qasa feqîr nikare 20,000 bikire. Çima? Çünkü fiyata wî li Tirkiye 40,000 e. 20,000 dide dewletê, 20,000 ji pê erebê digire. Yani dewlet şîrîgê her tiştê millet e. Li vê derê erebeyekî ez digirim bi 20,000 euro normal, belkî hezara wî diçe ji dewletê re wekî baş. Li Tirkiye 20,000 diçe ji dewletê re. Yani dewlet zarar nake. Millet zarar dike. Telefona destan vê derê tu digirî 1000 euro, li Tirkiye 2000 e fiyata wî. Çima? Çünkü ew hezarekî divê here ji dewletê re. Yani şîrîgê tê ye dewlet. Acayip dewleta we dize hevalno. Ew hemî hevalên me ê Kurd ku dewleta Tirkiye wekî dewleta xwe qebûl dikin, dibe zanibin ku dewleta we dize. Rêveberên we hovin, sextene û çetene. Vê yekê bizanibin, li gorî wî tev bigerin. Ha, hûn van rêveberan hildiweşîrin? Hilweşîrin. Hilnaweşînin. Ji encamê razî bin, problema we ye dî. Problema we ye. Ji encamê razî bin. Mala we ava. Zimantûj yan zimandirêj? Hevalekî ji me dibe zimandirêj. Ez ne zimandirêjim. Ziman rastim, yoldaş. Zimantûj heye, zimandirêj heye mi? Na ya. Çi dibêjim kî? Ez fotoğrafê civaka we dikişînim hevanla ya. Rastiye we ji we re dibêjim. Ez li we eynê digirim. Ka binêr. Ka ez ya hûn nayêne ji we re nûçe bixwînim. Ez ana behsa beyanata dawiya rêzdar ji we re bixwînim. Ka min tiştê mesela Hurmuzê bi dawî nekir kî. Ya hûn nayêlen ha. Heqeten. Deqekê ez ana têm. Zimandirêj, zimantûj. Ez zimandirêj yani iltifat dikî ji min re. Tamam. Ez wekî iltifat qebûl dikim zimandirêj. Tamam. Çi bêjim? Deqekî. Erê min got zimandirêj, zimantûj vana hemî iltifatin yani. Wekî iltifat ez qebûl dikim ji xwe. Na rast e, rast dibêjî. Ya na ya. Bi Xwedê temaşevanê min temaşevanê herî narîn, herî hêja û herî baqil in. Ez ji temaşevanê xwe pir razî me, mala we ava. Tiştê ku ez ji we re dibêjim nabera me de bimîne. Dijmin nabîse. Dijmin ji xwe zimanê me fehm nake. Tiştekî pir baş e.
Niha hevanna ev kesî ku ez bahs dikim alîkarê Serokê Parlamentoya Îranê Elî Nîkzad dibêje ji destpêka şerê İsraîl û Amerîkayê ve tengava Hormuzê li çûn û hatina keştiyan hatiye girtin. Rast e em ê bi tuwa wê tengava Hormuzê ve negerine rewşa berê ji ber ku ev fermana rêberê me ye. Şerê çil rojî ev yek nîşan da eger İran tengavên Hormuz û Bab el Mandebê bigire wê ji sedî bîst û pêncê ekonomiya cîhanê bikeve bin bandorê. Tengava Hormuzê şahrêya enerjiya cîhanê ye. Şah temara wî ye. Di demên normal de rojane 5 yeka petrola cîhanê di wê derê re derbas be. Ji pêncan yekê temamê petrola cîhanê wê derê derbas be. Di vî şerî de ji ber metirsiya girtina wê buhayê petrol û gazê bawekî berbiçav bilind bûne. Tengava Bab el Mandebê jî deryaya Sor kendava Edenê jî bi heva girê de hevanno. Niha Husiyên Yemenê jî beşek ji vê bereya berxwedanê ne dibêje. Di çêkirina pirsgirêkan ya ji bo keştiyên li derya Sor de jî ezmûna wan heye. Ew niha gefê dixwin ku dikarin ji bo tengava Bab el Mandebê astengan derxînin. Hevanno ana em derbasî meseleya xwe al amedê bibin. Eger hûn amade bin em hema biçin amedê. Lê derê ana îro konferansek heye. Konferansa me konferansa Yeketiya Demokratîk a Milletê Kurd e. Kurdên Bakur yeketiya xwe an netewî nîqaş dikin li Amedê. Me gotiye Yeketiya Milletê Kurd heye, yeketiya rêxistin û tevgeran tune ye ji ber ku demokrasî di nava partî û rêxistinên Kurdan da tune ye. Çima tune ye? Çünkü menfaet wan wisa dixwaze. Ji demokrasî fehm nakin, tawabîkî fehm dikin, pir xweş fehm dikin. Bi zanebûn pêk nayîn. Zarezara Rêzdar Öcalanê dibe beriya ku ez ji dewleta Tirkiye bixwazim, dibe ji saziyên Kurdan dixwazim bila demokratîk bibin. Ama tu însanekî got nadê. Na. Ma hevalên me ê saziyê nava saziyê me de nizanin demokrasî pêk bînin, dizanin. Wê demê giraniya wan amîne. Çima? Çünkü demokrasî wextê were nava saziyekî giraniya rêvebiran namîne. Çünkü demokrasî wî rêvebirê tek dibe. Kursî wî hildiweşîne. İnsanên ser wî kursî çima demokrasî bixwaze? Naxwaze. Çünkü di demokrasiyê de her kes daxilê nava biryaran dibe. Di demokrasiyê de her kes dikare bibe rêvebir. Kesê ehlê îşê xwe, kesê ku were hezkirin ji alî hevalê xwe ve, kesê ku di wê yani ehlê karê xwe be, liyaqat em jê re dibêjin, layıqî îşê xwe be, ji alî hevalê xwe ve tê hilbijartin wekî rêvebir. Di sazî me de pêk nayê. Pergal ne li gorî demokrasiyê ye. Nabêjim şaşe şaşe xirab e û tiştekî din e. Ama pergala ku çêbîye ne li gorî demokrasiyê ye. Ne li gorî sîstema ku Rêzdar Öcalan dixwaze ye. Saziyên ku bi talîmata Rêzdar Öcalan dimeşin, di mesela demokrasiyê de berovajê talîmata wî dimeşin. Şaşim? Na, ne şaşim. Em dest pê dikin heval eger hûn amade bin. Yek ji pirsgirêkên herî esasî yê milletê Kurd pirsgirêka yeketiyê ye dibêje ji ber vê yekê jî Yeketiya Demokratîk mecburiyeteke dîrokî ye. Abdullah Öcalan ji konferansa Kurdên Bakur yeketiya xwe ya netewî nîqaş dikin a li Amedê re peyamek şand ji İmraliyê. Öcalan destnîşan kir ku komkirina kongreyekê berfireh ji bo derxistina holê ya aqlê hevpar, îradeya hevpar, erkek lezgîn. Mesela balê dikişîne ser aqlê hevpar yê civakî. Çi derdixe? Aqlê hevpar derdixe holê. Ji bo civakekî nebe nabe. Ji bo milletekî baş e, ji bo neteweyekî aqlê hevpar nebe nikarî pêş bikevî nava xelkê de. Mühîm e. Veya tespîtekî pir dicî de ye. İradeya hevpar, aqlê hevpar yê neteweyekî. Divê ava bibe. Wisa nebe tu nikarî bibî netew.
Ve demê herkes di gorî xwe birîyaran dide. Konferans li salona konferansan ya Elî Emirî ya Şaredariya Bajarê Mezinî Amedê tê li derxistin. Divan saetan de belkî bi dawî bûbe. Niha Kurd bi tevna xwe ya dîrokî û civakî rastiyêkin dibêje Öcalan. Di peyama Abdullah Öcalan de ev tiştên gotin. Ez hema dest pê dikim serî heta dawî dixwînim bê şîrove. Paşê mirov dikare şîrove bike ka Rêzdar Öcalan balkişandiye ser kîjan aliyên herî mühim ê civakê. Beşdarên hêja berdewamiya hebûna civakekî rast bi hêza wê ya veguherîna li gorî rastiyên serdemê vegirê daye. Tu avahiyekê civakî ya ku neguhere veneguhere û dînamîkên xwe yên navxweyî li ser zemînekê demokratîk ji nû ve ava neke nikare mayîn de bibe. Kurd jî ji ber polîtikayên înkar, îmha û zextê yên ku bi salan e rûbirûyê wan dibin, ji îmkan û derfeta ku vê guhertinê di awayê wê yê xwezayî de pêk bînin bê par hatine hiştin. Yani îmkanê wan çê nebiye di nava xwe de guherîn û veguherînê çêbikin. Pirsgirêka bingehîn ya ku îro li pêşiya me ye ew e ka wê civaka Kurd çawa bibe civakeke demokratîk û nûjen. Pirsa esasî ev. Kurd bi dîrok, ziman, çand û tevna xwe ya civakî rastiyêkin. Berdewamiya vê rastiyê bi wê yekê vegirêda ye ku karibe di qadên siyaset, aborî, perwerdeyî, tenduristî û çandê de îradeya xwe derxeholê. Ev yek jî tenê bi sazîbûneke xurt ya siyasî û civakî ancak mümkün e. Demokrasî li ciyê ku zext tune nebe şîn dibe. Civaka demokratîk pêwîstî bi pêvajûyekê hişmendiyane ya avakirinê heye. Ev avakirin ne bi tundî ne jî bi ferskirinê dikare were pêkanê. Ev yek berêxistinbûneke civakî ya pir alî ya ku li ser zemîna siyaseta demokratîk û hukûqê tê meşandin mümkün e. Ji nû va girtina dest ya civakîbûn, ji nû va nirxandina aborî, çand, ziman û dîrokê ya li gorî esasên demokratîk bingeha vê pêvajoyê pêkitîne. Demokrasî li ciyê ku zor û zext tunebe ancak li wê derê şîn dibe. Yeketiya demokratîk pêwîstiyeke dîrokî ye dibêje Rêzdar Abdullah Öcalan. Ji ber vê yekê divê civaka Kurd ne tenê li hember derve di pêwendiyên xwe yên navxweyî de jî ji nû ve avabûneke ku xwedistpêre prensîbên demokratîk esas bigire. Dema ku em di pêwendiyên xwe yên netewedewletan re çareseriya demokratîk û danûstandinê diparêzin, divê em pêşî di nava xwe de jî ne tundî lê siyaseta demokratîk û hukûqê esas bigirin. Dubare dikim. Rêzdar Abdullah Öcalan dibêje berê ku em ji dewletên dagirker bixwazin, yani dewletên dagirker aniha weke netewedewlet pênase dike. Yani dibêje em di tekiliyên xwe yên bi netewedewletan re çawa ku çareseriya demokratîk em dixwazin, berê ku em ji wan bixwazin, divê em di nava xwe de jî ne tundî, ne zextê, ne zulmê lê siyaseta demokratîk û hukûqê esas bigirin. Rêya yeketiya demokratîk di danûstandina demokratîk re derbas dibe. Yek ji pirsgirêkên herî bingehîn ê milletê Kurd pirsgirêka yeketiyê ye. Ji ber vê sedemê yeketiya demokratîk mecbûriyetekî dîrokî ye. Yani pêwîstiyekî ye. Ya hewcedariyekî ye. Komkirina kongreyekê berfireh ya yeketiya demokratîk ji bo derxistina holê ya aqlê hevpar û îradeya hevpar erkeke lezgîn e. Dema ku Kurd li welatên ku lê dijîn bi rêya danûstandinên demokratîk li çareseriyê digerin, divê pirsgirêkên di nava xwe de jî bi aynê rêbazî çareser bikin. Lêbelê li pêşiya vê pêvajoyê sîstema eşîrtî, qebîletî, pêwendiyên teng ên ku civakê perçe dikin wekî astengiyeke girîng disekine. Vê zihniyetê
avahiya civakî qels kiriye. Xisarên ciddî çêkirine. Bê ku em bi vê rastiyê re rûbirû bibînin avakirina yeketiya demokratîk ne mümkün e. Çêkirina atmosferekê civakî ya ku pevçûnên xwe yên navxweyî li pê xwe hîş dibe, xwe bispêre rêzgirtina dualî ancak mümkün e. Rêya vê yekê jî di serdestkirina esasên demokratîk ya li ser hemû qadên jiyanê re derbas dibe. Yani li hemû qadên civakê, li hemû qadên jiyanê, di nava malbatê de dibe, di nava saziyan de dibe, li Qederê dibe bila bibe, di ticaretê de dibe. Baş e? Dibe tu esasên demokratîk serdest bikî. Yani hakimiyet di destê demokrasiyê de be. Vaya Öcalan dixwaze. Di rastiyê de şixas pêk tê, qet pêk nayê. Hûn ê bêjin tu ji ku zanî? Ez zanim. Yani talimatên Öcalan di nava saziyên Kurdan de ku iddia dikin girêdayê Öcalan'ın pêk nayê. Çêkirina atmosferekê civakî ya ku pevçûnên xwe ên navxweyî li pê xwe hîş dibe û xwe bispêre rêzgirtina dualî mümkün e. Rêya vê yekê jî di serdestkirina esasên demokratîk ya li ser hemû qadên jiyanê re derbas dibe. Belavkirina vê têgihîştinê, vê mantiqê ya di nava civakê de, yani bicihkirina vê mantiqê di nava civakê de ku di serî de di nava pêkhatiyên siyasî de tabii, erka herî girîng a serdema pêşiya me ye. Binêrin. Yani divê tu di nava siyaseta xwe de, yani komeleyê xwe de, saziyê xwe de, her derê de, eger tu esasên demokratîk bicih nekî, tu vê mantiqa ku ez behs dikim bicih nekî, ev serdema pêşiya me dibê têk diçe. Yani em nikarin bi ser bikevin. Serdema li pêşiya me, yani pêvajoya li pêşiya me, ji bo civaka Kurd serdema jinûva avabûnê ye. Bingeha vê avabûnê jî wê yeketiya demokratîk, siyaseta demokratîk û danûstandinên demokratîk. Her gava ku li ser vê bingehê were avêtin, wê paşaroja me ye hevpar diyar bike. Ez behezkirin û rêzên xwe yên bê sînor û hemiyan silav dikim dibêje Abdullah Öcalan İmralî. Niha qasî ku em dibînin hevanno, niha ev gotinên normal gerdûnî ne. Rêveberên Ewropî jî tiştî wisa dibêjin. Yani demokrasî dibê di saziyên me Kurda da esas weregirtin. Vaya normal e. Sal biye 2026 xelk çû ser hîvê hat. Em hê jî mücadeleya demokrasiyê didin. Yani di saziyên me de ha. Ne ku demokrasî li cem xelkê binêrin. Rêzdar Öcalan vê derê de behsa xelkê nake. Behsa dewletên dagirker nake. Ew dewletên dagirkeran ha wekî dewletên netewdewlet pênasê dike. Netewdewlet yani ulus devlet. Mesela Suriye, Tirkiye, İranê ji wan re dibêje ulus devlet. Baş e? Em sal 2026 xelk çû ser hîvê hat, em hê jî dibêjin ya acaba em demokrasiyê neva xwe de bicih bikin, bicih nekin. Acayip şerm e. Acayip şerm e. Ya eger tu layıqê karê xwe bî, tu çi tirsî? Mesela ji çima ji demokrasiyê tirsî? Çima ditirsî ku ferdekî hevalê te di biryaran de cih bigire? Çima? Çünkü tu iktidar parêzî. Çünkü tu faşistî. Çünkü tu nahêlî hevalê te pêşkeve. Çünkü tu nahêlî însanên di nava rêxistinê de biryar bide. Ez behsa hemî sazî û tevgerên Kurdistanî dikim ha. Kî digire ser xwe, ew digire ser xwe. Ez behsa partiyekî nakim. Hemî partiyên Kurdistanî. Komele, saziyên ragihandinê. Kîjan saziyê ragihandinê de demokrasiyê? Hûn ê bêjin sektörên taybet in. Kîjan saziya televizyonê a Kurd
kîjan ragihandina rojnamegeriyê saziyekî taybet e. No. Saziyên taybet di nava Kurdan de aniha tenê malper hene, malperên pir piçûk ê mîna şexsan avekiriye yan jî kanalên wekî YouTube hene ê wisa. Mesela veya bi temamî taybet e. Tu rêxistinekî bütçeya viya dabîn nake yani perê yani her tiştê viya li ser şexsekî ye. Yani jî li ser pişta millet e. Ji ber vê yekê pişta me rast e. Çima? Çünkü millet li me temaşeke em hene. Millet li me temaşeneke em tunene. Ême wisa ye. Ama saziyên me din millet temaşe bike neke jî ew hene. Du kes di wan temaşe dikin. Qet nexema wan e. Çünkü ew ji bo ku hûn li wan temaşe bikin venekirnekî van saziya. Derdê wan ê ku millet di wan temaşe bike tune ki. Derdê wan ê ku saziyekî hebe û ew ji ser wan kursiya xwe kêfa xwe binêrin. Derdê wan ew e. Çünkü halbuki tişta esasî di ragihandinê de çi ye? Tu ji millet re xizmetê bikî û millet jî te temaşe bike. Bi xêra wê danûstandinê ew sazî çerxa xwe digerîne li ser piya dimîne. Îja saziyê me çi dikin? Dişûne menfaetên millet te, menfaetên îdeolojîk û rêxistinî û eşîretwarî difikirin. Baş e, yan jî herêmî. Millet li wan temaşe kiriye nekiriye ji bo wan ne mesele ye. Çünkü ew eşîret perê wan dide, ew rêxistin perê wan dide, ew îdeolojî perê wan dide. Ew çerxê ew bi rêva dibe. Millet wê çerxê bi rêva nabe. Problem di wê derê de ye. Yani ev lingê çaremîn ê civakê ku em jê re dibêjin ragihandin temamî dibe di xizmeta millet de be û pişta xwe bide millet. Hevan no. Mala we ava di vê naberê de bi vê wesîlê ez ji we re spas dikim ku me jî hema bi temamî piştgiriya xwe em ji we digirin. Bi xêra temaşekirina we YouTube jî îtîbarekî daye me saziya YouTube'ê û em jî bi rêya vê YouTube'ê dikarin ji we re xizmetê bikin. Veya tiştê pir baş e. Van nîmetên vê serdemê ne. Na problema me esasî çi ye vanno? Aniha hala hazir di siyaseta rojhata navîn de em ne aktörên sereke ne. Em biryara xwe bi xwe nadin, qedera xwe bi xwe tayîn nakin. Xelk dişûne me de biryar dide. Em tenê şikir dikin ku xelk me li ber çawan bigire ya negire. Xelk me li ber çawan bigire süper e. Li Rojavayê Kurdistanê hevanno xelk li dijî biryarekî derdikeve. Acayip şerma me ye. Yani acayip merû şerm dike ya. Niha guhertina navên dibistanan heye li Rojavayê Kurdistanê. Çeteyên li Şamê dixwazin van navan biguherînin. Milletê me jî rabiye me ji mîtîngal derdixwe bê navê dibistanê me neguherînin. Hemûdan yani çima te biryar daye destê wan çeteyan. Yani Qamişlo ku Şam ku. Çete ya çeteyê Qamişloyê çeteyê Şamê nikaribû bihata Qamişloyê. Ana hatiye têrê nake îja nav diguherîne. Navê dibistanê min çawa dikare biguherîne ya? Ev înisiyatîv çawa ket destê Şamê? Hakikaten ya. Xwedê ji temamê Kurdistanê re psikolog lazim in, tedaviya psîşîk lazim e. Hikûmeta veguhêziya Sûriyê biryar daye ku navê dibistanan ên li Rojavayê Kurdistanê biguherîne. Ev biryar ji aliyê rêveberiya Xweser û gelê herêmê ve tê redkirin. Ji ber vê yekê jî çalakvan xwendekarên li Rojavayê Kurdistanê li sêranserê herêmê banga li darxistina xwepêşandanan kirine. Ev biryar ne tenê baliyekê siyasî bi rêveberiya Xweser vegirê daye lê destdirêjî ye li ser nasname û nirxên hemû civakê. Yani di beyanatên milletê me de tê gotin ku ev mesele doza gel e. Parastina navên dibistanan parastina mafê rewayê xelkê herêmê ye. Ji bo me mesela namûsê ye. Asla divê em destûr nedin ku navê me were guhertin.
Em çıkaç desemeti em ci bidin van mijara. Yek tişta ku min aciz dike tabii mesela ev netê da kamuflaj nebe. Kamuflaja no bi şeklekî çareseriyekî ji bo şervanên Kurda ez ya normal dibe merû kamuflaj jî nefikire. Merû destê xwe li masê xe merû dibêje ji vî milletî re şervan lazim e. Navê qesede dibe, YPG dibe, YPJ dibe, gerîlla dibe feq nake. Dünya jî dewleta Tirk jî bibehejin ji milletê Kurd re hêzekî çekdar lazim e bila hebe. Dünya alem jî bila jaliyê sîlah ve çekdarî ve destek bide vî hêza eskerî. Dibe merû îsrar bike ku em hene hêza me ya eskerî dibe hebe. Ji ber vê kamuflaj îcap nake yani. Her em nava artêşa Sûriyê de cî bigirim, cî negirim. Wana hemî hevan no. Dawiya wî tune ye yani. Dawiya wî tune ye. Nabe yani. Hêza Kurd dibe hebe. Wekî hêza Kurd hebe. Mesela pêşmerge hêzek Kurd e yani. Ama dibe Rojavayê Kurdistanê jî li Bakurê Kurdistanê jî hêzekî eskerî a Kurd hebe ya. Ne hakikaten dibe hebe. Merû îsrar bike ya. Ya dîmenek pir xweş heye. Em bi hev re temaşe kin. Acayip şîrîn e. Ya acayip zekî ye. Niha ev xortê me ê ku li ser ekranê hûn dibînin hevan no. Lerzan Xelefe heyş salî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ev kişik dilîze, kişik santranç. Pêşbirka kişikê de li ser asta wilayeta Saxon Anhaltî li Almanyê yani derece yekem bi dest xistiye. Heyş saliya xwe de binêrin. Ev xortê me sibê mezin be çiqas fayda wî ji Kurdan re çêdibe meselekî din e. 3 salin kişikê dilîze. Yani çend saliya xwe de dilîze. Diya wî dibe 3 saliya xwe de dibe îsrar dike dibe ji min re bigirin wez dilîzim. Ku derê dîtiye, çawa dîtiye, çawa pê hesiye. Çawa pê hesiyê kişik heye. Ya cana insan wisa ne ya. İja aniha mamosteyî wî hene acayip xelk li dorê digere. Mesela Manya Xelef diya wî ye ne? Diya wî ye dibêje ji 3 saliya xwe fir ve dibe eleqeyekê mezin heye ji bo kişikê. Ez hema vekim ya çima dengî venekim çima ez ji we re dibêjim. Ka em lê guda bikin. Vîdeoya Rûdawê ye hevalên me ê Rûdawê kişandine çûne pê re hevpeyvîn çêkirine tişik pir baş e. Ev xebatê rojnamegeriyê ye. Yani mirov biçe qîmetên me li Kuderê ne mirov bibîne û bîne nîşanê we bide. Bakı başlıyor. Hoş bir medrese İro. Ben de İro hoş bir. بخير هاتن دياسبور بجاري من مكتي بورجي حسب دوس سوارن هفال مورال حزارن باكو باشور وشيلا بمرا يكبر يارن حسب دوس سوارن هفال مورال حزارن باكو باشور وشيلا بمرا يكبر يارن ولينتي فين جيما هلا فلولوش يارن Hemu Kurdin cihanin yek dest o yek bir yarın. Yalla var. Das musst du so nicht machen, ne? Das, wie stand hier so, ja? Schach. So, jetzt bist du dran. Navê min Lêzan e, bajarê me Magdeburg e. Ez wê de çêbûme. Ez 3 sala şetrencê dîzim. Ez bûm Landmeisterschaft a sala de dwa. Ez dixwazim a nebes a Sachsen-Anhalt ez birabihim. Ez dixwazim jî a Almanya birabihim.
شبوس هرم دور شبو اسقرط ببم وشبو اسكاربم انساخوي انا سبير خسريم. Also es war der Gewinn der Landesmeisterschaft bis 8 Jahre war für mich persönlich keine Überraschung. Es war auch deshalb بردنەوە keine Überraschung, یەکەمبوونی weil لە er das auch پاڵەوانێتی sehr gerne هەرێمەکەی wollte. بۆ من جێگەی سەرسوڕمان نەبوو. Und das ist eine gute هۆکارەکەشی ئەوە Kraft, wenn بوو کە man خۆی ئەوەی دەویست و wenn man زۆر Bester هەوڵی بۆ werden will. دەدا. کاتێک Aber کەسێک auf بیەوێت dem Weg ببێتە یەکەم gab's ئەوە immer noch هێزێکی sicher auch باشە. die eine oder andere Überraschung. لە یاری شەترەنجدا بردنەوە بەشێکە لە یاریەکە، بەڵام ئەگەر دۆڕاندیشت دەبێت بۆ جاری داهاتوو خۆت کۆ بکەیتەوە، ئەو توانی ئەمە بکات و هەر بۆیە یەکەم بوو. لە پاڵەوانێتی سەرئاستی ئەڵمانیادا دۆخەکە جیاوازە. Mesele bi vî şeklî hevanno em ê vî xortê xwe bişopînin ka heta Kudirê dikare biçe ji bo me Kurdan jî serbilindiyekê ye yani xortekî me heyî salî di santrancê de pêşbirikê de di pêşbirika kişikê de bi ser dikeve. Di vê naberê de Donald Trump derketiye tiştekî dibêje binêrin çi dibêje Donald Trump ragihand ku ew bawer dike ku Çîn alîkariya Îranê dike lêvelekî gelekî zêdetir erê lê dikare gelekî zêdetir alîkariyê bike. Niha Amerîka hêdî têkçûna xwe qebûl kiriye. Diyar kir ku ew ji Çînê gelekî bêhêvî nine ya hemîna ku kî dibêje eva Amerîka heqeten ya Çîn alîkariya Îranê dike lê dikare gelekî zêdetir alîkariyê bike. Paşê jî dibêje umûda me heye. Yani me tam hêviya xwe ji Çînê wenda nekiriye. Lê NATOyê em bi tenê hiştin. Yani welatên Ewropayê em bi tenê hiştin dişarê li hember Îranê de aniha hêdî sedemê têkçûna xwe dixwaze eşkere bike. Çima ew bi ser neketine. Ya vê meselê min ji we re got yani ez di wê qenaetê de me ku Amerîka li hember Îranê têkçû Ewsa ye. Vaya nîşana de ku Îran dewletekî pîr û pak e. Dewletekî qatîl e, dewletek dijmin e, însanên xwe dar vedike, ji destpêka salê vir ve 1700 însanên xwe dar vekiriye. Lê Amerîka jî bi vî şeklî xwe jê kêmtir ne. Hevan ez xatir ji we dixwazim eger we tiştekî negotibe ez xatir ji we bixwazim hevanno acibandin kêmê hûn dibêjin. Emîn kutlar tu çawanî tu başî tu çi kir halê te duruma te ya heqetan halê te mereq dikim ya. Nizam tu çûyî Kudirê tu çûyî ez am çûyî welatekî din ez eşkere nekim ji te malbata te re saxî selametî dixwazim serkeftinê dixwazim kekemîn. İnsanek pir delalî pir hêjayî. Hemî hevalê me hêjan e. Ez min wisa fehm kiriye. İnsanê ku li me temaşe dikin heqeten welat parêzin. Yani derdê wan ê pir cuda tune ye. Welat parêzin. Ya dixwazî însanê me hepsê serbest werin berdan, dixwazin Kurdistanekî me hebe, dixwazin Kurd bibin xwedî dewlet serbixwe bibin. Xatirê we silav rêzevan.